Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan. Xwişk û birayên hêja, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, hêvîdar im ku hûn di xêr û xweşiyê de bin û meha Remezanê li we pîroz bê. Em li pêşberî we ne di xeleka yekem de, di bernameyê me yê rojane de di meha Remezana pîroz de, li ser qenata min li ser Youtubê û hemû rûpelên ku pê ve girêdayî ne li ser Facebookê her roj saet 6 bi dema Qamişlo. Demê haziriya vî programî, û ka em li ser çi bambeta jî biaxivin, gelek babet hatine pîşiya me, babetên behweriyê, babetên fiqhê, babetên civakî. Piştî dan û standin û şêwirdarî li gelek bi gelek dosta re, me meyze kir ku pêwîstî heye em li ser wan babeta biaxivin ew ê ku guhertinekê bixê jiyana me de, bal başiyê ve. Ew babetên ku me ji vê bêhêviyê derxê. Ew babetên ku ji bo sibe ew roja nû ew a ku ev ji me teva tê xwestin ku hewldanekê bikin ku rojekî xweş û ciwan bê. Bo vê yekê me nav lê kir bo rojekî nû. Di eynê weqt de ji ber ku meha Remezana pîroz e û em di destpêka wê de ne, li gorî daxwaza dost û hevala ku xelekên yekem ji vey programî em li ser babetên rojiyê jî biaxivin, li ser qîmet û fedlê meha Remezana pîroz, şert û mercê rojîgirtinê, ew tiştên ku rojî betal dikin. Û ezan dikim wê nîzî pênc heta şeş xeleke mê xerc bikin di şirovekirina ehkamê rojî girtinê de. Ji bo xatirê ku em wan zanebûna we bênne bîra we, yan jî ew kesên ku nezanê van melûmata ne em bi wana bidine naskirin, paşî em derbas dibin wan babetên ku bo roja meynû pîwîst in. Ji ber ku îşev şeva yekem e ji meha Remezana pîroz, çend saet jî nabeyna me û destpêka rojî girtinê de ye, pêwîst e ku em haziriya xwe ji vê meha hay pîroz re bikin. Ji ber ku meselekî gelkî giring e, musîbetekî gelekî mezin e demê ku ev Remezana hana derbas bê bêyî ku em jê fayde bikin. Çawa Îbnû Hîbban di Sehîhê xwe de rîwayet dike ku sehabiyek bi navê Malik Îbnul Huweyrith rîwayet dike ku Pêxember eleyhîsselatu weselam carekê çûwe xutbê bixwênê, wextê ku derketiye li ser minberê, demê ku çûwe li ser minberê dereca ewil gotiye amîn. Demê çûwe dereca duwem gotiye amîn. Demê çûwe dereca siyem gotiye amîn. Piştî Pêxember eleyhîsselatu weselam xutba xwe xilas kiriye, Sehabiya ji Pêxember eleyhîsselatu weselam sual kiriye, Ya Resûlê Xwedê, ew çi bû gote digo amîn, amîn, amîn. Pêxember silavê Xwedê li ser bersiv didê, dibê demê ku ez çûme dereca ewil, Hezretê Cibraîl hate pîşiya min, ji min re got ew kes dûr e ji rehmeta Xwedê Teala. Min got ew kes kî ye ya Cibraîl? Got ew kesê ku meha Remezana pîroz li ser wî re derbas bê bêyî ku gunhî wîna bêne efûkirin. Fem gotiye amîn. Demê ku ez çûme dereca duwem dîse Cibraîl ji min re gotiye ew kes dûr e ji rehmeta Xwedê Teala. Min gotiye ew kî ye ya Cibraîl? Gotiye ew kesê ku dê û bavê wîna sax bin yan yek ji wan jî sax bê û wîna dûrî agirê cehnemê nekin. Min gotiye amîn. Demê ku ez çûme dereca siye, dîsa hatiye pêşiya min Hezretê Cibraîl ji min re gotiye ew kes dûrî rehmeta Xwedê ye. Min gotiye ew kes kî ye? Gotiye ew kesê ku navê te li dev wîna bê gotin û silav û selawate û selama li ser te nekê, fe min gotiye amîn. Silav û selawat û selam li ser Pêxember eleyhisselatu wesselam. Û tirsa ku em bikevne bin bandora vî hedîsî de, ku em ji wan kesa bin, ew kesên ku Remezan li ser wana derbas bibe bêyî ku gunhê wa bê efûkirin, pêwîst e ku em haziriya xwe ji vê meha hay pîroz re bikin ji bo xatirê ku em bikevne bin wê mexfîret û wê rehmeta Xwedê Teala de. Ji ber ku Remezan mewsimeke wekî hemû mewasimê ku li dinyayê tê çêkirin. Mewasimê dinyayê de tacir Ê zîrek, ê gul para digerê, ê gul qezencbûnê digerê, haziriya xwe jê re dikê. Wê bîdaet û eşyaê xwe yê taze derdixê. Wan modêlatê ku girîza devê muşteriya diherikênê derdixê, bi wê yekê dawiya mûsim jî qezenc dikê û fêdayî dikê. Lê ew tacirê kesûl, ew tacirê muhmil, ew tacirê ku guh nadiyê de, ew tacirê ku jê re ne xema, mûsim jî li ser wîna derbas dibe, di dawî de ti fayîde û ti qezenc jî nake. Eyb ne eyba mûsima ye, eyb eyba wî tacirî ye ew ê ku haziriya xwe ji vî mewsimî re jî nekiriye. Remezan mewsimek e, mewsimê salihîna ye, dikana mutteqîna ye, mewsimê xêr û bereketa ku Xwedê Teala li ser îbadê xwe dadixê di vê Remezana pîroz de. Temamen wextê ku em bixwazin ku em vê xêr û bereketa hana ser me de jî bê barandin, divê haziriya me jê re hebê. Eynî wekî ku em li cihekî bin, li odekê bin, li çolekê bin û em bêdeng bin. Nayê wê watê ku deng li derdora me nîne. Dibê ku bi dehên denga jî li derdora me hebê yan jî bi sedên denga jî li derdora me hebê. Lê heta ku tu karibê wa denga guhdar bikê, divê pêwîstiya te bi maşînekî, bi cîhazekî ku radyo ye, ku telefon jî hebê. Demê ku radyo jî nav destê te de hebê, lê ew radyo hana betariya wê na vala bê, ne dagirtî bê, dîse tu nikarê li wan denga guhdar bikê. Dêmek, îhtiyaca me, pêwîstiya me bi radyokê heye û bi betarîkî dagirtî nevala heye. Heta ku mirovê misilman karibê faydekê ji meha Remezanê bigirê, heta ku karibê ji rojîgirtinê qezenc bikê, pêwistî heye ku mirov rojî bigirê û ew rojîgirtin jî bi dilekî dagirtî, bi dilekî bi pêşwaziya meha Remezanê bikê, bi dilekî hazir ne bi dilekî xafil. Û heta ku mirov dilê wîna ne xafil bê, pêwîst e nas bike ku rojîgirtin bo çi ye. Azan dikim yekser tê hişê we ku rojî girtin ji bo xatirê ku zikê têr bi zikê birçî bihsê. Rojî girtin ji bo xatirê mirov bi feqîr û miskîna bihsê. Ev gotin jî ne rast e. Û wextê ku rast be, dêmek gerek hinganê rojîgirtin li ser zengîla tenê be û kesên ku feqîr û birsî be, gerek rojîgirtin li ser wana nehatiba ferzkirin û evna tiştekî ne rast e di şerîetê de. Ew gotin, me tanî ziman ji bo xatirê ku me zarokê xwe fêrî rojîgirtinê kiriba, ji bo xatirê ku em zarokê xwe biewdênin ser rojîgirtinê, me ji wa re da gotin, me ji wa re da xuyakirin, me ew dane qane'kirin ku rojîgirtin ji bo xatirê ku em bi êş û kula feqîr û hejara bihsin. Lê ev jî ne rast e. Eynî wêne demê ku me zarokê xwe fêrî limêjê dikirin û me fêrî destmêjê dikirin. Kurê min ji min re digot, digot bab dinya zivistan e, ez nikarim pênc cara destmêj bigirim. Min kurê xwe da qane'kirin ku destmêj paqijî ye. Lê di heqîqeta xwe de destmêj ne paqijî ye. Destmêj emrekî xwedayî ye. Lê min zarokê xwe dane qane'kirin ku rojî paqijî ye. Eger hat û demekê ez û wî kurî em çûne çolekê û em meqtû man, em ji avê jî qut bûn û çaxê limêjê hat, ser me ferd e ku em limêja xwe winda nekin. Heta ku em limêja xwe jî bikin wextê ku av nevê, pêwistî heye ku em teyemmumê bikin. Teyemmum jî ew e ku mirov rajî axê bi xwe de kê, destê xwe li axê bixê û li ser wecihê xwe û destê xwe re derbas bikê. Hinganê kurê min ji min re nabêjê ka ew paqijiya ku di teyemmumê de heye. Dêmek, rojîgirtin di sûretê xwe yê zahirî de birsîbûn e. Lê heqîqeta, hîkmeta ku Xwedê Teala li çêkiriye rojîgirtin bo wêne, ewa ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de, di sûretê Beqera de daye diyarkirin ji me re. Demê ku dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû, Gelî kesên behwermend, Kutibe aleykumus-siyam, rojîgirtin ser we hatiye ferzkirin, kema kutibe alellezîne min qablikum, çawa li ser ummet û milletên berî we jî hatiye ferzkirin. Çima ya Rabbî? Leallekum tetteqûn, rojîgirtî, rojîgirtin ji bo xatirê ku hûn bibine ji wan kesên mutteqî. Teqwa, ji bo xat, teqwa ew e ku tu dîwarekî, Perdekî, hacizekî nabeyna xwe û heramiyê de dirist dikê. Teqwa ew e ku tu dîwarekî nabeyna xwe û masiyetê ava bikê. Yan jî tu dikarê bêjê teqwa ew e ku Xwedê Teala te nebînê li wan cihên ku men'a te kiriye û te bibînê li wan cihê ku hez dikê ku te lê bibînê. Kurttirîn rê ku te bigihênê teqwayê rojî girtin e. Ji ber ku rojî girtin wê şehweta mirov, şehweta însan dimirênê yan dirazênê. Çawa Pêxember silavê Xwedê li ser di hedîsa sehîh de dibêjê, Ya me'şera şebab, gelî gênca, men isteta'a minkumul ba'ete felyetezewwec, ew kesê ku îmkanatî wî madî, wez'î wî tenduristî pêk tê ku karibê zewac bikê, bere zewac bikê. Femen lem yesteti' fe'aleyhi bissewm feinnehu lehu wica, û ew kesên ku îmkanatî wî maddî nebin, wez'î wî tunduristî ne mumkin bê bo zewacê, bere rojî bigirê, rojî girtin wê bibê alîkarî pêre ku şehweta wî na razênê kêm bikê. Ji ber vê yekê rojî girtin me digihênê teqwayê. Rojî girtin di tişta tehqîq dike ji me re. Yek jê razîkirina Xwedê ye, yek jê avakirina nefsa me ye ku ezîmekê di hindir wê nefsa însan de ava dike ku men'a wî ji heramiyê bike hinganê teqwa dirust dibe. Wextê ku tu rojî digirê tu Xwedê razî dikî. Wextê ku tu Xwedê razî dikî, Xwedê Teala jî ji te razî dibe. Û wextê ku Xwedê Teala ji te razî dibe, Xwedê Teala tiştên herîn xweş didê te, ew tiştên ku ta derecekê nayê xeyala te. Ji ber vê yekê sehabîkî celîl di hedîsê de ji Pêxember eleyhîsselatu weselam sual dike. Ew sehabî jî navê xwe Ebû Umame ye. Ji Pêxember eleyhîsselatu weselam sual dike, dibê ya Resûlê Xwedê, Baştirîn emel, baştirîn kar ku ez bikim, Xwedê Teala ji min razî dibe. Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wî dê dibe Eleyke bissewm fe innehu la idle leh. Heye te ji rojiyê girtinê hebe, rojî girtin tiştek nîne weke rojiyê ku razîbûna Xwedê Teala li ser te dirust dike. Ya duwem, Avayiya nefsa te dike, avayiya dilê te dike. Rojîgirtin wekî dewre ye. Xwedê Teala dixwaze me fêr bike çawa em men'a xwe ji heramiyê bikin di riya ku em men'a xwe ji helaliyê bikin. Di Remezanê de, di sih rojî de, ji fecrê heta mexrebê em men'a xwe ji xwarina helal dikin. Em men'a xwe ji xwarina heram dikin. Em men'a xwe ji vexwarina Helal dikin. Em men'a xwe ji pîreka xwe yî ku helala me ye. Ji bo dawiya Remezanê Xwedê Teala ji te re dibêje ebdê min, te karîbû di mehekî kamil de tu men'a xwe ji vexwarina helal bikî. Di mehekî kamil de te karîbû men'a xwe ji xwarina helal bikî. Di mehekî kamil de te karîbû tu men'a xwe ji pîreka te ya ku helala te ye tu men'a xwe jê bikî. Dêmek ebdê min men'a xwe ji vexwarina heram bike. Men'a xwe ji xwarina heram bike, men'a xwe ji pîreka heram bike, men'a xwe ji zinayê bike. Û nebê ez nikarim. Waye te karîbû di mehekî kamil de, di meha Remezana pîroz de, got men'a xwe ji pîreka xwe yî helala te ye, tu men'a xwe ji xwarina helal bikî, tu men'a xwe ji vexwarina helal bikî, dêmek ji babê ewla ye got tu karibê men'a xwe ji wan xwarin û vexwarin û pîreka heram bikî. Waye te karîbû. Wextê ku însan Gihişte wê merhelê, gihişte merhela teqwayê, mizgînî bo te, mizgîniya ku Xwedê Teala her tiştî te bo te dirist dike. Destpêkê de Xwedê Teala te diparêzê ji agirê cehnemê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Weseyucennebuhel etqa, û wextê ku te Xwedê Teala te parast ji agirê cehnemê, demek berê te da cinetê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Innel mutteqîne fî cennatîn we uyûn, Û di wextê ku berê te kete beheştê de, melaîketên Xwedê Teala jî pêşwaziya te dikin. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Yewme nehşurul mutteqîne île'r-Rehmanî wefda. Û wextê ku berê te kete beheştê de, dêmek Xwedê Teala gunhê te hemû jî dane efûkirin. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wemen yetteqîllahe yukeffîr anhu seyîatih. Ev di roja qiyametê de. Lê di vê dinyayê de jî Xwedê Teala waqan derd û kulê te jî te ji wana xilas dike. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wemen yetteqîllahe yec'al lehu mexreca we yerzuqhu min heythu la yehtesib. Pêxember, silavê Xwedê li ser, di hedîsekî xwe de behsa çîrokekê dike çawa teqwa dikarê wextê ku însan bigihê merhela teqwayê xwe dikarê ku Xwedê Teala Ferecê lê vekê di cemî'ên musîbetên ku tê li werine serî wî ne. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî xwe de dê diyarkirin ku sê kes ji ummetên berî me berê wana li çolekê bû, bû şev li wana. Mecbûr bûn ku derbasî şikeftekê bikin şeva xwe lê derbas bikin. Wextê ku derbasî şikeftê bûne, Berekî mezin hatiye dergehê şikeftê li ber wana girtiye. Piştî hewldanê wana ku wî berî rakin nikarîbûn. Daxwaz kirine ji hevdu ku her yekî dua bike bi emelekî salih bo xalis wecihê Xwedê Teala belkî Xwedê Teala wa ji vê musîbetê xilas bike. Di do ji wana gihiştibûne merhela teqwayê. Yek ji wana dibê ya Rebbî, te zanîbû ku dotmamekî me hebû û gelekî kêfa min jî jê re dihat û min dixwest ku el gel wê na kêfxweşiya xwe pê re bikim, ez zinayê li gel wê bikim û çend cara jî min jê xwestiye ku ez zinayê pê re bikim, men'a xwe ji min kiriye xwe parastiye. Heta ku rojek hatiye muhtaciya wê bo hinek perê dinyayê bûwe. Min îstîxlala haceta wê kiriye, min gotiye ez para nadime te heta ku ez miradê xwe bi cî neyênim. Piştî ku ew tehqîq kiriye ji min re, demê ku ez pê re rûniştime rûniştina zilam ji pîreka xwe re, ji min re gotiye wî dergehî yan jî wê perdê nede qetandin ille bi heqê wê ne. Meqsed jî ew e ille di riya rast de, di riya zewacê de. Fitbê ya Rebî ez rabûme, min ew parastiye, min tiştek nekiriye û ew şîrîntirîn keçe jî li ber dilê min ji bo xatirê wecihê te. Ya Rebî eger ew kar min ji bo wecihê te kiriye, me xilas bike ji vî derdê ku em tê de ne, kevir hinekî labitî. Ê duwem dibê ya Rebî ez tacir bûm, min muhtaciya min bi karkerekî hebû. Karkerek hatiye cem min îş kiriye, rojekê taliya şevê razî nebûwe bi wan qîmetê wî perê ku min dayê de. Cev min hiştiye û çûwe. Piştî demekê li min vegeraye min perî wî na hemî jê re xwedî kirina. Piştî demekê li min vegeraye gotiye ka perê min bide min. Min jê re gotiye meyzeke ev newala hana bi devehên gotê de ye, bi pezên gotê de ye, bi çêlên gotê de ye, hemî ê te ye. Ji min re gotiye Ebdullah yariyê xwe bi min neke, henekê xwe bi min neke. Ez hatime de'wa çend fils û çend qurûşê xwe dikim, lê dibêjêm ev newal bi pezê tê de, bi devehên tê de, bi çêlekên tê de hemî ê te ye. Me hemî jî dayê de ya Rebî eger ew kar min ji bo wecihê te kiriye me xilas ke ji vî musîbeta ku em tê de ne ew kevir rabûwe Xwedê Teala ew xilas kirine. Ev qiseta hana ev hedîta ku Pêxember eleyhî selatû weselam didê diyarkirin wextê ku însan gihişte merhela teqwayê ku perdekê nabeyna xwe û mesiyetê çêdikê ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala ew Kur'an muhtacê dotmama xwe bû ji bo şehweta xwe daxwaz dikir ku tehqîq bikê Lê ji ber ku tirsa Xwedê Teala dikete dilê wî de, perdek, dîwarek nabeyna xwe û wê heramiyê de ava kir, xwe dûrî wê meselê bikir. Ew ê tacir jî, ew ê xudanê mal, nêzîkî malê wî karkerî nebû, karîbû bixwe jî. Lê ew malê wî karkerî jê re xwedî kir heta ku bû ewqa newala dagirtî, wextê ku gihişte merhela teqwayê. Bi vî rengî gelê birayên misilman, Mirov fayîdekê ji rojîgirtinê dike. We illa wextê ku rojîgirtina me hema tenê tîbûn û birçîbûn bê, bêyî ku bandorekê li halê me bike, bêyî ku bandorekê li danûstandina me bike, ti fayîda me ji wê rojîgirtinê jî nîne. Çawa Pêxember, silavê Xwedê li ser di hedîsa xwe yê mubarek de dibêje, dibê Rubbe saîmin leyse lehu min siyamihî illa el-cû'u wel-'ataş, yek heye rojî digirê, Fayîda wî tiştek di rojîgirtina wî de nîne illa te'ba birsîbûn û tîbûna wî ne. Ve rubbe qaîmin leyse lehu min qiyamihî illa seheru we te'b û însanek jî heye dirabê bi şev limêja dike, ti fayîda wî na di limêja wî de nîne illa te'ba çoka û kaboka lê tê kirin. Sebebê wê ew e ku ew rojîgirtin û ew limêj ti bandora xwe li halî wî na nekiriye. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku tewfîqa mû we bê kirin ku em karibin bi erkê vê rojîgirtinê jî em rabin, em karibin xweşik bi şert û mercê vê rojîgirtinê Xwedê Teala tewfîqa mû we bidê. Heta sibe bimêne di xêr û xweşiyê de.